Belê bîneran di niha de yekî ji nuqtê zuhfê, yekî ji xalê tiraşê di her desthilatdariyekê, her herêmekê û her welatekê ew e ku di vî serdemî de xelkê bigire ser binemayên boçûn û nerînên siyasî. Ser hindê ku ev kese azad e çawa tebîrê raya xwe bike gelo. Nemaze herêmeka yekê Rojavayê Kurdistanê ku di rewşeke gelekî hestkar de ye û alî an ku bi berpirs û endamên aliyên din yên siyasî bigire an rojnamevanan bigire ve bêguman ji aliyê civaka nêvdewletî jî ve tê şopandin. Gelo bi vî awayî ye bo bêguman ew efûa am tête derkirin, ereban li xwe digire bi taybetî gelekî şan mutehemin bi îrhabê dibe destê wan jî de hebe lê kurdan rojnamevanan xelkê xwe azad nake. Ev e cihê serincê ye helbete. Mêvaneke me hêja heye birêz Barzan Hisên a rojnamevan a bi xwe jî birayê yek ji girtiyên ku niha li cem Asayişa Rojavayê Kurdistanê çendîn caran a bi xwe jî hatiye girtin. Belê kak Barzan hûn bi xêr bên. Helbete ev helwîstê ku li Rojavayê Kurdistanê hey, Bakurê Rojhilata Sûriyê sebaretî girtiyan û ev îzdîwace weke tê behskirin sebaretî girtiyan ku ev efwa am hatiye derkirin serinc ser heye. Serinca te gelo? Belê. Ji xwe kak Hekar yanî we jî temace yanî amace pê kir ku çawaniya ku ew efwa ku hatî danîn yanî. Em xelkê Rojavayê Kurdistanê bi tevayî kêfxweş dibin dema ku efwek tê danî ji desthilata PYD yan ji kîjan desthilatê bê ji ber ku girtiyê wan ke serbest berd yanî werine berdan. Lê mixabin li vê derê tiştek heye ku bala miho dikişêne miho mitmayî dimênê. Dema ku kî were serbestberdan wekû yekî bazirganiyê yê ku muxederata bê yan yekî ku distî wî nake bû bê bi xûn bi rengekî terorî bi rastî jî ew dibê cihê xemgîniyê yanî. Di vê derê de wekû agahiyê ku ketin distê me de yanî şevê diyan şêftira dî ve zêdeyî 250 kesî hat berdan di sewameyê Reqayê de bûn hemî jî girêdayî bûn bi terora DAIŞê ve yan ku gunhê wan ke giran bû. Em wekû kes, wekû rojnamevan, wekû xelkê Rojavayê Kurdistanê li cem me bi rastî em kêfxweş dibin dema ku kesê wilo werina sizakirin, kesê wilo werina yanî lê em em pê têşehin jî di heman wextî de dema ku ew efweka bi navê xwe ku dibêjin efwek am ku tê yanî ragihandin di heman wextî de ku kesna siyasetmedar, çalakvan, rewşenbîr yan kesên xwedî nêrîn û helwestên siyasî dema ku werina girtin. Du ji wan kesê ku 15 kes bûn ji wan hatibûn girtin ji destpêka di domahiya Adarê de dest pê kiribû ew asayîşa ser PYD ve ku hatibûn ew yanî girtibûn. Ew kesê ku hatin bi şîweyekî neyasayî, ew kesê ku hatin ku ew hatin ew revandin ji malê wana mixabin nakevê di rawişt û twîtalê me Kurda de yan di Rojhilata Navîn de yan yasayiya xwe ve bi tevayî jê. Belê dibe Rojhilata Navîn ev cure siyasete xerîb nebin tu xelkê birevînî lê bo Rojavayê Kurdistanê weke te gotî ew behsê sîstemekê demokrasî û qebûlkirinê û wekheviyê dikin lê gelo çima weke te gotî tometbarên tîrorê û madên muxeder bêne azadkirin Lê girtiyên siyasî kesên ku bo nimûne girêdayî partiyê nava ENKS'ê ye, bi zîndanan têne xistin, baregehnan têne şewitandin, têne revandin. Henî ev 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 e çend mentiqî ye gelo? Ji xwe kak Hekarê ez dixwazim ez amaje bi wê bikim yanî gelo di nav yanî aqilmend nînin di nav van saziyê ku girêdayî bi rêveberiya xweser re ku ew karibin bigihêne hevalê xwe bêjne wana bi çi rengî bi çi şîweyî Bi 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 çi awayî ku win tên van kesa ku digirin ku hemî jî yanî di girtîgehin ku ta vê kêlîkê hin ji wa hene yanî ez wekû behsa birayê xwe bikim ev bû 108 rojî wî çarenivîsa wî nake ne diyar e malbata wî ne yanî ta vê kêlîkê bi tevayî jî zarokê wî ne hemî jî çavdêr in ku bîn û ku ev ew jî tevlî vê efwê bûbana vegera hebana malê xwe ew na yek jê ye yanî 15 kes ji wa hatibûne girtin. Sê kes ji wa çar kes ji wan hatin berdan ta vê kêlîkê hê çarenivîsa 11 kes hê nediyar e. Girtine pêtirî 100 rojan e û kes nikare bibîne çarenivîsê wî nediyar e. Ti kes nikare. Em wekû malbat me wekû di ragihandinê de, di ragihandina kurdî de wekû me me di raya giştî bi tevayî jî me wekû daxuyaniyekê me da. Di dehê tîrmehê de di vêna de me daxuyanî da helbet PYD Rêveberiya Xweser dezgehê wê yên ewlehî yê ku pê ve girêdayî, ew berpirsyar in di ber birayê min de, di ber bira van kesê dî de yê ku dîsa hatine ku hatine girtin. Helbet ev kes e yanî bi tenê heme ku bes bêjin gunhê va çi ye, belkî bêhna me jî fere bibe. Heger ku DAIŞ bin bila yanî. Em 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 zanibin. Heker ku gunehên kiribin peqan tiştek yanî destwerdanek kiribin di karê wan de. Barzan yanî guneha birayê te çi bat bigirtin gelo yanî metirsî bû li ser vê deverê çekê newawî vê bû çi bû yanî bo hat bû girtin? Xwe pirsa me ev e. Ev kesê ku hatin girtin hemî jî xweyî malbat in, hemî jî xwedî rol û bandorek in di bizava azadîxwaz ya tevgera kurdî de li Kurdistana Sûrî yan Rojavayê Kurdistanê. Yanî ez wekû birayê xwe ez bêjim yan evê dî bi tevayî jî ji dema şoreşa Sûrî ku dest pê kir di pazdehê Adara 2011 an de ta îro roj bi tevayiyê xwe ev nake tevlî vê şoreşê bûn. Yanî birayê min wekû kesekî serbixwe di Encûmenê Niştîmanî Kurd de di wê derê de kar dikir. Di heman wextî de du kesê dî jî hene rojnamevan in yan yek ji wan nake mixabin ya ku miho li ser bisekinê û berdê di nava di kevana de ku jin e. Yanî ku jineke bi navê Bêrîvan Smaîl ez bawer im ku navê wê wilo e, Rakan Ehmed ew jî rojnamevaneke çalakvanê siyasî, çalakvanê yanî yê yê Mirwan yê dî bi deha hene weke wan e. Yanî Hesam Dorsin ez bawer im di bajarê bajarê Dêrikê de roleke wî ya baş hebû di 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 silhên yê civakî de ew danûstandinê wî nake bi xelkê re hebûn. Helbet ev kesê henakê tu gunehê wan anênî ji belî ku bi ino girtina wa girtinek siyasî ye bi îmtiyaz. Ne tiştê dî ye, cidabûna nerîna ye, mixabin yanî. Belê. Bi şêwazê girtina van kîş alî bi taybetî yê peywendî de gelo bi awayekî fermî ye vê pêştir hatine haydarkirin, hatine vexwendin ke hîn ser çi babet têne girtin, dosya we çi ye, behsê çi dike, ev ê biryara dadwerî hebe an Yanî formeke yasayî hebe an wisa bi eşwaî ji aliyê grûpên çekdar ew ê dem û çavêtan girtî têne girtin û revandin gelo? Mixabin kak Hakar, yanî hemî kesê ku hatine girtin hemû jî bi şîweyekî bi rastî hatine îşkencekirin hatine girtin. Mobayîlatê wa, tiştê wan yê taybet bi wan heta bi yê hevjîna wan malbatê wa bi tev de bêhtirê wan e ku hatine desteserkirin û li cim wan kesan e. Em wekû malbat û ew kesê ku hatî girtî jî bi tevayiyê xwe berê xwe dane wan dezgehên emniyê ku girêdayê birêveberiya xweser ve in û daxwaza serbestberdanê dikirin yek a di doyê û ya ku ji hemî jî yanî muhimtir bû in û gunhê van kesa çi bû yanî Birayê min wekû kesekî demjimêr nehê sibehê rêveberê kompaniya Rafîdê ne xwest ku herê li ser karê xwe Trimbêleke yanî em dibêjin mufeyem yeke ku wilo reşkirî kes ne rû girtî hatin kete pêşayî de li pê kurê wî ne bi temenê xwe neh salî ye ta vê kêlîkê di bin sosyolojîke bi rastî xirab de ye. Dema ku yek bibînê bavê wî nake çawa tê desteserkirin û dest li ser dirêj dibin û serê wî tê tewandin, serê wî dikeve kîsekî de, destê wî tên kelepçekirin. Ev şîweyên ha Yanî ev ev diyardeya haya ku di Rojavayê Kurdistanê de ku tê bi rastî nayê qebûlkirin, nayê qebûlkirin. Ji bo vê ez ez dibêjim çi raya giştî, raya giştî bi tevayî jî tê xwestin ku bi înû gefek bibê li ser rêveberiya xweser ta ku ev nakê werine berdan. Tevlî. Kewata ev hemû xelkê Rojavayê Kurdistanê ne. Hemû xelkê xwe cihê wê deverê ne. Ta çend ev e metirsî ser yeketiya civakî li Rojavayê Kurdistanê çêdike. Ta çend ciyawaziyê jî çêdike di navê de û metirsiyeke bû ser bihevrajîyanê li wir gelo. Helbet kak Hakar yanî dema ku ev girtina ha çêdibê, dûrketin çêdibê ji wêya helwesta siyasî û yekrêziya siyasî ya ya ku em Xewn e ji me hemî Kurda re, nexwazim di vê qonaxa hestiyar ya ku em tê re derbas dibin di di Rojhilata Navîn bi tevayî nexwasim di Rojavayê Kurdistanê de. Yanî wekû niha ku em dibêjin neqşeyeke nû tê danîn. Ew dewletên zelhêz yê ku destwerdanê dikin di Rojavayê Kurdistanê yan di Rojhilata Navîn de ku di pişt perdê de ku rojane dikarin hevdû bibînin û dikaribin helbet divê em jî wekû Kurd em dikaribin yanî em Xwe li ser xwe li ser hemî pirsgirêka nexweşiya re em xwe biqevêzin ez mebesta min ji bizava azadîxwaz e yanî tevgera siyasî ji ber ku tê xwestin bêhtir ji desthilata PYD'ê ya ku yan rêveberiya xweser ya ku tê xwestin ji wana ke ku hinekî ew ne em bêjin tenazulê bike ku hinekî ew destdirêjiyê bike ji biratiyê re ku karibin li ser yek masê li hevdû rûnin ji ber xatirê ku karibin mafê Kurda wî mafê rawa Em em karibin em bi dest bêxin ev yek ya di duê Rojavayê Kurdistanê îro di bin gefeke mezin de ye. Carna jê carna êrîşin dewleta Tirk, carna jê bombe û û teqînên ku ku çê dibin û DAIŞ jî hê metirsîkeke wê tê danîn nexasim vêca piştî ku ev kesên ha werin serbest berdan. Ev kesê ha wê vegerin ne dûr e em dibêjin xelaya irhabiyê ku careke dî werin xwe sax bikin bikevine nav herêmên Kurdî de û metirsîkê çê dike li ser hemî. Şêweyê û zewayê xwe ve yê ku Rojavayê Kurdistanê ku tê re derbas dibe, zehmetiyên ku welatî tê re derbas dibin bi rastî jî zehmetî ne zehm in. Ez dixwazim amaje bi wê bikim heger ku derfet hebe yanî ev kesên ku girtî helbet malbatê wa hene kak dikarin em belê û malbatê wane jî wekû malbata Dorsin weke malbata yanî ya Rakan weke yê dî weke eya Ev hemî jî dikarin derkevin Ewropa li pêşiya dera xwepêşandana bikin. Lê welakin ev kesê ha ji xwe re difikirin. Yanî em hêvî dikin ew kesê dî jî wê wê Ama yek ji wan nimûnan Kak Berzan ew kurê birayê te ku neh salî ye heta heta ew dîmenê bi şêwazê girtina bavê wî bi vî awayê tund çi car bîra wî naçe. Bi hêviya ku serinca Kak Berzan gihîşt birayê wî Heta niha ve pêtirî sed rojan e li cem Asayîşa Rojavayê Kurdistanê girtiye Esen Mesîrê wî nizan çi bi serî hatiye, kî rê ye gel û serdanayê bête kirin. Bi hêviya bi aliyên peywendî derev serince bigihît. Birêz Barzan Hesen ew rojnamevan e li Rojavayê Kurdistanê ne li stûdiyê gel me ye. Gelê spas Kay Barzan.